Zincîreka peqînan çend bajêrekên cuda yên welatê Tirkiye hejan û di encam de çendîn kes hatine kuştin û birîndar bûn. Li ser rêka serekî ya bajêrê Şemzînan li Bakurê Kurdistanê bombek bi karwanekê hêzên Supayê Tirkiye ve peqî û di encam de çar serbazên wî welatî birîndar bûn. Medyayên Tirkiye ragihandin bombeka çandî bi karwanekê hêzên Tirkiye li ser rêya Şemzînan ser bê parêzgeha Hekarî li Bakurê Kurdistanê peqî û di wê peqînê de çar serbazên Supayê Tirkiye birîndar bûn ku birîna du ji wan serbazan dijwar e. Her li dûr vî babetî peqîneka dî li Bakurê Kurdistanê li devera Elbakî ser bê bajêrê Wanê rî da û di encam de zirîpûşeka Supayê Tirkiye hate peqandin. Dezgehên hewalan medyayên Tirkiye belav kirin ku bombeka çandî bi trombêleka serbazî ya Tirkiye li sinûrê devera Elbakî li bajêrê Wanê peqî û ew peqîne bû eger ku heşt serbazên Supayê Tirkiye birîndar bibin û li dîv deng û basên wî welatî gerîlayên pkk tohmetbar in bi encamdana wê kiryarê. Her di Berdamiya wan zincîrên peqîn li devereka geştyarî û li nav daristanên mezin ên ser rêya serekiya bajêrê Entalya dengê peqîneka bihêz hate guhlêbûn û du polîs birîndar bûn. Pêgeha rojnameya Hurriyet ya Tirkiye aşkera kir ku li nêzîk rêka serekiya bajêrê Entalya du roket berev hêzên emnahiyê ve hatine rewanekirin û du polîs birîndar bûyne. Û wê rojnameyê rûn kiriye ku keftina du roketan ziyanên madî bi wan hêzên emnahiyê ve gehandîne operasyoneka berfireh ji bo wê rêdanê el deverê hatiye encamdan. Û li dîfî dengûbasî lê Hurriyet belav bûyî ku heta nûke nehatiye aşkerakirin ku çi layenekê ew kare encam dabît û hejmareka zor ji polîs û trombêlên hewrhatinê li cihê rêdanê berhev bibûn. Û her dîsan li ser rêya serekiya Mardîn, Amed, bombeyek bi trombêleka Supayê Tirkiya ve peqî û li dîv zanyariyan sê peqîn li Bakurê Kurdistanê û êka dî di nav êk ji girîngtirîn bajêrên geştûguzariya welat Tirkiya hatîne rîdan.